Êvarê we bi xêr bînerên Çarpel Medya. Îşev em ê dîsa li ser şerê Amerîka Îsraîl beramber Îranê û herwiha li ser wî li gel mêvanê xwe û herwiha li taybet li ser rewşa Rojhilatê Kurdistanê em ê biaxivin. Mêvanê min birêz Macîd Heqî akademisyenekî Kurd e li li der anha li dervayê welat dimîne lê û her wiha ê wî jî wek ê me televîzyonek wî heye ku navê Jîna ye ew bi xwe jî rêvebirê wî televîzyonî ye jî û agahdariyê wî li ser bûyerên Rojhilata Navîn Rojhilatê Kurdistanê û ha şerê Îran û Amerîka û Îsraîlê em ê li ser wana biaxivin. Em hêvî dikin ku hûn bi pirsê xwe û têbiniyên xwe beşdarî bernama me bibin. Birêz Heqî tu bi xêr hatî ser sera ser çava. Silav rêz ji bo we, ji bo bînerên we, ji bo alîkarên we û gelek spasiya we dikim ji bo vê mêvandariyê. Ez kêfxweş im ku xizmeta we de me û xizmeta bînerên we. Belê gelek spas em em bêjin carek din em dest bi bernama xwe bikin. 64 roj bi ser şerê Amerîka û Îsraîl beramber Îranê derbas bû û di wî 64 rojî de gelekî bûyer qewimîn gelek tişt pêk hatin ez bi xwe behsa wan nakim ez ji bo cenabê te dihêlim lê îro taybetî do Îran namekî bi rêya Pakistanê ji bo danûstandinê bi rê ve kiribû û îro jî ji Koşka Spî beyanekî derketiye dibê şer rawestiya bi dawî bûye û her wiha dibêjin dijminatiya li gel Îranê dîsa dibêjin bi dawî bûye. Pêşî em vî şerî hinekî Cenabê te li ser vî şerî bi rastî şer rawestiyaye ya şer ketiye bênvedanekî ya jî şer bi awakî din dest pê dike kerem ke ka çi dibêjî. Gelek spas. Ez dixwazim eger pê îzna me hebîtin ez kerem ke. Pêşekiyekî yanî pêşgotinekê ser vê yekê bijim ku bi rastî ew şera 46 roj niye 43 roj niye dest pê bûye 63 roj niye dest pê bûye ew şera 47 sal e dest pê bûye. Di ber ku Komara Îslamî ya Îranê li roja ku hat ser kar li sala 1979ê di şûnda li cotmeha 1980 de rejîma Îranê bi rêberiya Ayetullah Xumeynî sifaret yanî balyozxaneya Amerîkayê girt û karmendên dîplomatên Amerîkayî midê 444 roja ana barimte girtin. Yanî wextê barimte girtin piştî wê yekê Xumeynî Amerîka şeytanê mezin nav bir û hevdem gel vê jî biryar da yanî ew biryar derket stratejîya ku welatek bi navê Îsraîl navê li ser coğrafya erdê hebît. Li ser vê esasê hêzên terorîstî çêkirin, hêzên proksî çêkirin. Ew hêzên proksî çêkirin ji bo bikevin canê Îsraîlê bi navê difa li yani berewanî li xelkê Filistînê bi navê wê ku Filistîn hatiye dagirkirin. Şerek dest pê kir ku heta vê gavê jî dom kiriye. Ew şere bû sebebê yekê ku Welatê Sûriye bibîte meydana şer, yanî bi 30 milyar zêdeya sermaye dana ser Sûriye, bi milyaran alîkariya Hizbullahê kir, bi dehan milyonan alîkariya hêzên diye terorîstiyê li herêmê kirin, heta 7 Oktobra 2023 de ku ew hêrişa terorîstiya Hemasê bo ser Îsraîlê hat kirin, Îsraîlê qerar da ku coğrafiya herêma Rojhilat Navîn bê guharîn. Ew şerê ku Îranê xwest mayî wekû bêjin stratejiya xwe li sala piştî şerê Kuweytê yanî li sala 1991 de bû. Piştî şerê Kuweytê Îranê biryar da ku şerê xwe li gel dijminê xwe li dereweyê sinûrên Îranê biketin û ew stratejî ku bi destê Ehmed Ruhanî Serokkomarê berê Komara Îslamî ya Îranê vê serdemê Ehmed Hesen Ruhanî bibûre. Hesen Ruhanî vê dem serdemê serokê navenda lêkolînê stratejîk ya Perlemana Îranê bû. Ew têza wî bû. Yani têza wî ew bû ku em diviya şerê dijminê xwe li derewê sinûrên coğrafiya Îranê bikin ji bo ku neyên newek. Ew şerê ku 47 sala. Komara Îslamî ya Îranê dijî Amerîka û dijî Îsraîlê dest pê kir. Niha li Jûena yanî meha şeşa sala 2024 ê pêncî de hat kete nav Îranê û li 63 rojên derbasbûyî de şer dîsa doma wê şer hatiye wê kirin. Niha ew şere li rawestanê de yani şer tawa nebûye lê şer wek bêhnvedanê ye. Li ser çend sebebê wê hene. Yek sebebê wê ew e ku destûra Amerîka rê nade ku serokê welatê wî bê erêkirina kongrê şereke mezin an şere dijî welatekê rabigihînîtin. Dişêtin em bêje operasyonekê rabigihînin wek operasyon jî binav hat kirin. Lê nikarî şer rabigihînin. Dibît biryara kongrê hebît. Ew biryara nehatiye dan çimku dubere kirin. Ya didiyê pirsgirêkên enerjiyê, pirsgirêkên ku şûndane re tesîra wê li ser hemû aboriya cîhanê heye, ew tesîra xwe dane ye. Ya sêsê jî ya rast hem İsraîlê hem Amerîka helsengandina wan, lêkdana wan, yani analîza wan şaş derket. Ewan waz zanê eger êrişê bikene ser Komara Îslamî ya Îranê bi kuştina rêberên wê xasma Ayetullah Xameneyî, Elî Xameneyî û ew kesên derdorê rejîm wê bê herifandin. Lê wilo nebû. Di ber ku ew rejîme li ser esasê sîstemeke îdeolojîk, li ser esasa stratejiya muzayikî hatiye damezrandin û li vê rêyê de stratejiya xwe ber bi vê diye, karî li rêyên hêzên proksiya xwe, li rêyên ew bikarbergirtin li stratejiya muzayik ve xesarek mezin li Amerîka û li Îsraîlê li berjewendiyên Îsraîl û Amerîka bidatin xasma piştî ku durgeha tengava Hormuzê girt û zextek mezin li ser aboriya cîhanê dana aborî ket yanî zext ket li ser Amerîka ji ber vê esasê Amerîka mecbûr bû şerê bo demekê ragirtin. Çunkî mecbûr in bi stratejiya xwe biçine bi wê hêviyê ku Îranê niha derbeke mezin dixwariye, qursayiyeke gelek mezin xwariye, belkî rejîma Îranê ew kesên ku niha mane bên li gel Amerîka pêk bên. Vê esasê de ew pêşniyara ku Îranê kire, Komara Îslamî ya Îranê stratejiyekê ye, stratejiya em dibêjinê li yanî ilmê birêveberiyê, ilmê mudiriyetê, yanî bêjin leadershipê dibêjinê stratejiya rêvî. Stratejiya rêvî bi wateyeke rêvî her tim bi wê hêviyê ku nêçîra xwe bixapînît. Yanî rêvî dixwazît em bixwazin mesela dixwazî jûjî bigirîtin her tim bi hêviya wê yekê ku bixwazîtin jûjî bixapînît xwe lê nêzî te lê jûjî piştî hingî xwe bilind ketin tîjî wê newalê newetin. Ew stratejiya rêvî bi wateyekê mandîkirin û zemankirîn tiştekê ku heta wê govê bo Komara Îslamî ya Îranê wekî dibêjîtin bûya zaminê mana wê. Di ber ku ji bo Komara Îslamî ya Îranê li her tiştê girîngtir manawa sîstemê ye û dizanîtin ku sîstemê demokratîkê weke Amerîka nikaribin heta heta bimînin heta wê govê bi wê sîstemê Komara Îslamî ya Îranê pênc serokkomarên welatê Amerîka hatiyên guhartin. Yani her ew pirsa Îranê cihê xwe maye. Bi çendîn serokwezîrên Îsraîlê hatin guhartin, pirsa Îranê her wek xwe maye, tehdîda dijî Îsraîlê her wek xwe maye. Ew wê esasê em dikarin bêjin vê govê bêhnvedanek heye. Şer kutayî nehatiye, ema aştiyek tê de nîne û ew ihtimal heye ku eger sebra Amerîka tewa bît belkî êrişê biketin an jî niha vê goyê Amerîka li rastî de dorpêçeke behrî, dorpêçeke deryayî li ser Îranê ragirtiye. İhtimala wê ku yanî wan sê hefteyê derbas bû de Îranê nekaribûye yek bermîla neftê bifiroşit. Aboriya Îranê 90% bi budceya Îranê bi neftê girêdaye, bi petrolê girêdaye. Petrokîmyoyê zaten nemaye. Ew depoyên petrolê li Îranê belkî piştî sê hefteyê din bên dagirtin tejî bin. Bi wî awayî de du tiştên pêş. Ya yekem Îran nikarî petrolê berhem bînîtin. Ya dudê Îran ser warê ku welateke petrolê difiroşî yê benzîn nav xwe de tune ye. Nikarî benzînê berhem bînîtin li Çînê li welatê din kirkin û li Pakistanê. Ew rêya wan hatiye girtin belkî yanî krîza enerjiyê di nav xwe Îranê de bibîte sebebekî û Îran zayîf bîtin li hemberî xwe wîstên Amerîka rast teslîm bîtin. Têko dengê we newet. Belê. Di vir de çend pirs dertê ortê. Yek, cenabê te behs kir ku sîstema îdara Îranê piştî Xumeyn li ser îdeolojiyekî pêk hatiye û ew îdeolojî her xwe nû kiriye û hatiye ji heta îro jî hatiye û di vî şerî de 40 ser serkirdê wana hatin kuştin mebest ew bû ku belkî Îran teslîm bibe biguhere sîstem biguhere lê. Wa diyar e ew îdeolojî wisa pêk hatiye ku wisa pêk hatiye ku dikare xwe nû bike cihê xwe de yekê dinê bibîne û ji bo wan jî giring e ku ew îdeolojî bimîne. Êca ev piştî van şerê ha gelo îdara nû ku niha wî sîstemî bi rê ve dibe amade ya jî meriv dikare çaverê bike ku li gel Amerîka li gel Amerîka ku Amerîka dixwaze ew teslîm bin bi awayê ku Trump behs dike ya jî ew kî Îsraîl behs dike dê dê teslîm bin bi awakî ya jî dê her daxwaz û heta qam û qidûmê wan hebe dê şerê xwe berdewam bikin. Hûn zanin şer yanî wextê ku sala 1980 ya 81 biborin şerê Îran û Iraqê dest pê bû Xumênî got şer nêmet e. Yanî şer ji bo wan nêmet bû di ber ku derfetek peyda kirin ji bo ku sîstema Komara Îslamî ya Îranê rejîma xwe tespît kin. Vê demê taze heft meh bû Spah Pasdaran yanî ew Spah Pasdaran ku şoreşa Îslamî taze heft meh pê bû. Van şerê heşt salî de Spaha Pasdaran li organeke taze ye weke dibêjin neferberî bû artêşeke xwedî hêz, xwedî fermandehî, xwedî aborî, xwedî sîstem û piştî şerê de ewane beşdarî li sîstema aborî de bûn. Yani bûn beşek li aboriya welat her wekû li Pakistanê de li Pakistanê de ertêş yani nifûsek gelek mezin, dewlemendiya gelek mezin heye çi beşekî mezin li aborî destê wê. Her wekî li dehêt 1980 û hefteyê de ertêşa Tirkiye yanî xwedî aborî bû yanî ji bilî ku hêza siyasî hebû desthilata eskerî hebû desthilata aborî jî hebû her wekî li em bêjin Kubayê ertêş yanî desthilata aborî li destê de ye ewên ku siyasî zortir wekû ewê dîne dekorasyon in. Vêca heta vê govê yanî li sala 1987 heta vê govê Spaha Pasdaran li Komara Îslamî ya Îranê 80% li aboriya welat li destê wî de, 80% li projeyên aborî, projeyên pêşveçûnê avadankirinê li destê wê de. Hêdî hêdî Spah li astê dema ku Xumênî zîndû bû, Spah tenê beşek eskerî bû. Li serdema Xamineyî de û Serokkomariya Rafsancanî de Spah bû xwedî aborî. Li serdema Ehmedî Nijad de Spa hat beşek bû nav siyasetê, hat bû wezîr. Niha vê goyê Spa li Meclisa Îranê de hene, li şûraya em dibêjin nigehban, şûraya ku mêzekirina mêzeyê te ku kê dikarî xwe bendbandin, kê dikarî deng deng binîtin, wê de heye. Spa li Meclisa Xubregan de ew cihê ku rêber hilbijêrin tê de heye. Spa li Mecme'e Teşxîs Meslehet ew cihê ku mesleheta nizam e tê diyarkirin heye. Spa Li dîplomasiya de welat de heye, li meydanê de heye. Yani Spahê Pasdaran hemû wan wana diyarî dikin. Li ser vê esasê diber ku li meha yek de yani li meha yek ya îsal de şorişek li seranserî Îranê dest bi bû. Xelkê dijî Komara Îslamî ya Îranê dest bi xwepêşandan kirin. Li heşt û nehê meha yek de ewan zêdeyî yanî bi hezaran însan kuştin. Meşruiyeta navxweyî meşruiyeta navxweyî li destan. Li vê destana meşruiyeta navxweyî de dema ku êriş ser Îranê hat kirin, Komara Îslamî ya Îranê firsetek peyda kir ji bo ku meşruiyeteke nû di ser esasa qanûna şer peyda biketin. Niha em de li Tirkiyê de wextê xwe olağanüstü özel ew ê hebû hal hebû yani ya awarte hebû desthilata awarte hebû. Niha li Îranê de desthilata awarte heye. Ew desthilata awarte bûye sebebê wê kî ku derfetekî nû, firsetekî nû ji bo Spaha Pasdarana Îranê, ji bo desthilatdariya Îranê peyda bît, ji bo ku hem meşruiyeta navxweyî, ji bo ku bêjin em welatparêzî dikin, niştimanperweriyê dikin, em li welat berewanî dikin, hem jî ew kesên ku dijî wan in, ewana hemû bigirin. Li van midê de, yanî li midê wan 64 sal 64 roja de bi kêmiya her rojê sê însan îdam kirine. Tenê îro du Kurd zîndaniyên siyasî hatin îdam kirin û ew îdamana her dewam hene çünkü derfetek nû hate pêş înternet vê goyê nîne tarîtiyekê tewa înternetî pêwendiyê li ser Îranê hatiye damezrandin. Dinya agahdar nîye ku Îran mijûlî komkujiya zîndaniyên siyasî ye, komkujiya însanên ku xebatkar in û li rastî de ku Îran bûye wek em bêjin qereqoleke mezin bi panahiya milyonek û 700 hezar kîlometrên çargoşe ku hemû însanê tê de zîndanî ne. Ew şere berjewendiya Komara Îslamî ya Îranê ji bo. Bihêzkirina desthilata navxweyî hakimiyeta xwe dabû. Li ser vê esasê belkî êrişa ku Trump bo ser Îranê kire li barê berjewendiyên xelkên Îranê de şaşiyekî stratejîk bû. Ez vê dibînim yanî. Belê yanî tu niha dibêjî ev şer bû sebebê ku Îran beramber wan xwepêşandana rewşa xwe baştir kir û çespandî kir. Mixabin belê. Di vir de di vir de tiştekî din heye. Ev dorpêça hayê deryayî gelo dê bikaribe rewşa Îranê siyasî biguhere beramber ewkê Amerîka û ê aliyên din? Ew dikarî rewşa Îranê hinek zayîf bike lê bi tewawî nagorî. Di ber ku zanê Îran sinûrê hawbeş gel hewt welatên din hene. Gel Pakistanê heye, gel Efxanistanê heye, li gel Ermenistanê heye, Azerbaycanê heye, Tirkiye heye, Iraqê heye, li gel Turkmenistanê heye. Hemû ew welatane sinûrê zewîtî de heye. Belkî li barê înan birinê, li barê lojîstîk ve anînbirina hawirdeyan ji bo welat giran bikewîtin û ew sebebê wê bî giraniyeke pir mezin bête nav welat. Wê gowê dolar ku berî destpêka şer teqrîben 96 hezar tumenê Îranê bû perê Îranê niha wê got çûye 183 hezar yanî 50 li ser çûye ser. Awsana aborî yanî Awsana aborî 57 li ser çûye ser yanî li 80 salê derbas bû da ew qas Pirsgirêkên aborî li Îranê de mezin nebûne û ew tesîreke gelek mezin li ser jiyana rewşa jiyana xelkê didanîtin. Ew tesîra mezin li ser rewşa jiyana xelkê dikarî bîtin eger derfet bête pêş Îran wilo bişte pêşê ve êriş neyêne kirin çunke ew êriş bêne kirin belkî êriş neyêne kirin her ew dorpêçê minîn belkî şorişa birsiya li Îranê de dest pê bîtin lê ew îhtimalê wê gelek zeîf e di ber ku vê gawê Pirsgirêke dî me Îranê de ye. Ew jî ew e ke me opozisyoneke yekgirtî, alternatîveke yekgirtî nîye ku xelk dema rabû li dijî rejîmê ser hilda ji bo ku bizanin vê çi bixwazin. Em yanî xelkên Îranê vê goyê dizanin çi naxwazin lê ewa ku dixwazin tune ye. Di ber ku ewa dixwazin tune ye, ewa derfet ji bo rejîmê zêdetir kiriye. Belkî dorpêç tesîra mezin danîte ser wan, wan zeyîf ket, belkî li dawiyê de mecbûr bin kompromîsekî Komara Îslamî ya Îranê biket, bo mînak bêjît em di em ê heta deh sala em pîdandina atomê, uranyumê em nakin, em ê welatê Îsraîlê wek wek Pakistanê welatê Îsraîlê em bi fermî nanasin, lê em tehdîdê jî nakin. Belkî bigihte vê encamê çimku bi gor vesiyeta Xumeynî ji bo mana sîstemê dibî hewce bît dest gel dijminî jî biden, dest gel şeytanî jî biden. Hewce bît îmamê zeman yani İmam Mehdî eger bêtin hewce bît ji bo rejîm bibînît ew jî bikujin. Pirsekî din dibêjin dibêjin na di nav îdara anha da hinekî nakokî hene ya jî Amerîka û Îsraîl çaverê ne, çaverê tiştek wisa nin ku nakokî di nav îdare anha da derxin hinekî ku ku Amerîka bikaribe bi wana sîstemê biguhere ew ew nakokî heye nav wan da tiştek wisa heye? Bêguman li sîstema Îranê de li roja hatin ser kar nakokî hebûn yanî berê kesek hebû bi navê Xamineyî ku hemû tişt yanî gotinê axirî ew digot yanî ewana dijî hev diaxivtin ew gotina axirî ew her tişt ew bû. Vê gavê yanî berê berê ku Xamineyî bê kuştin rejîma Îranê rejîmekê walayî bû yanî li ser esasa wîlayet wîlayet feqîh. Niha vê gavê diber ku Xamineyî nema kurê Xamineyî jî eger mabî yanî eger zindî bî dibêjin kurê Xamineyî cihê Xamineyî girtiye eger zindî bîtin ya yekim ew veliyê feqîh niye yanî di barê fiqha îslamî ya şîe we ew xwediyê wî cihê niye ew cihê zanistî ku bikaribe bîte veliyê feqîh û muctehid xwediyê wê îctihadî niye. Li ber vê yekê niha vê got em behsa wê dikin hikûmeta Îranê di şûna vilayetê feqîhê vilayetê spahî ye yanî bi şêweyeke em dibêjin eskerî bikar dibîtin eskerî bikar dibîtin ew eskeriyê navbera wan pirsgirêk hene yanî bo nimûne ew kesên ku wekû Mesûd Pizişkiyan ku desthelatekê wilo niye û kesên din bi rewşa dîn dixwazin newekin dixwazin li diyalogê hewce bît hindek imtiyaza jî yanî hindek puana jî bidin bo Amerîka û Îsraîlê ji bo ku xwe biparêzin lê tundrewên navxwe de wek bi taybetî xwesmayê ew ê ku alîgirê Celîlî ne Celîlî. Yek ji wan alîkarê Reîsî bû, Reîsî Serokê Komarê Îranê ku berî çend sal hat li hat kuştin belkî. Alîgirê vî ye, ew tundrew ew dixwazin mesela dibêjin em tenê şer bikin. Ew ewana ew qas dikarin ewê dî bikin yanî belkî navbera wan nakokiyan hebe dema ku kewite mesela hereşe li ser parastina sîstemê nizame. Li vê demê de ew hev digirin. Yanî ewana zortir em bijin şerê zergeriyê ye ne şerê wê yekê ku li ser esasê ye. Şerê wê yekê ka kê berjewendî Komara Îslamî ya Îranê zêdetir biparêzit. Belê. Yekê din em ez ez dixwazim behsa ew kê nû bikim. Nama ku do Îran carekê din şandiye ji bo Amerîka ku tê de dibêje em dikarin heta 20 salî uranyumê rawestînin, zêdekirina wî ya jî derxistina wî rawestînin. Nabêjin em ê bi giştî teslîm bikin ya jî ew tiştê ku Amerîka dixwaze wisa nabêjin lê dibêjin em dikarin di vir de li hev bikin ku 20 sal em uranyum çênekin û her wiha behsa hinekî tiştê din jî dikin ku em dikarin û behsa ewkê Hurmuzê jî dikin divê em li ser Hurmuzê jî li hev bikin nabêje ew ê çi bikin bi vekirî. Tesîra viya li ser rawestandina şer bêjin fiîlî her çend dibiye ewkê Amerîka biryar bide ka şer bidome ya nedome lê tesîra viya jî li ser wî tiştê heye yan ne ku şer sekinî? Vê gowê Trump nerazîbûna xwe li vê pêşniyara Îranê ragihandiye di ber ku hemû ew tiştên ku xwastiye yanî Trump xwastiye vê gowê ew e ku bêjit em projeya atomî namînîtin yanî Trump dixwazit projeya atomî bi tewawî nemînît. Yani İran ne ku nemîne dibêje ew ku heye jî divê teslîmê cîkî bike. Belê. Ew plutonyuma yani 460 kilo uranyuma 60 sedî hatiye bêjin zengînkirin, pitandin. Ew ji diviya teslîmê Amerîka bî ne cihê din. Yani Trump vê dixwazit. İran amade ye wê teslîmê Sovyet Rusya biket. Di ber ku dixwazî teslîmê Rusya biket dema ku em bêjin bêt û Amerîka peymanê yani qewla xwe cîbicî nekir ew dîsa uranyuma xwe vegerin bo welatê xwe proje xwe dom bikin. Amerîka wê yekê nexwazîtin. Ya sê jî Amerîka dixwazîtin durgeha Hormuzê yani ew tengava Hormuzê bi tewawî bête vekirin her wekû berê. İran niha dixwazîtin bêjin sîstemeke hiqûqî, rejîmeke hiqûqî nû ser danîn. Bi wateyê ku ku di ber ku me şerê de zerer kiriye, em dixwazin li rêya wergirtina gumrukê vêrê de bo her gemiyekî du milyona wergirin. Yani salê nêzîkî 56 milyar dolar dibîte dahata Îranê. Em dixwazin vê yekê bikin. Ji bilî wê yekê jî ew hemû dorpêçên aborî li ser me bên rakirin. Lê merca wê yekê bo wê mercek danane ji bo ku em bikaribin vê yekê diviya Amerîka pêştir dorpêçê li ser me rakir. Trump dibêjî çi? Trump dibêjî ne berê hemû tiştê me qebûl kin. Yani berê uranyumê bidin me. Bo 20 sala ew dikarin ew bikin. Çünkü ew pêşniyara Amerîka bû ku heta 20 sala nabî pîtandina atomê bike. Yani proje atomî heta 20 sala bixewînin. Hormuzê jî vekin û soz jî bidin ku hin ew çünkü mesela ew heye ewana mesela fuze heye mûşekên Îranê vê gowe heta 3000 kîlometre diçin. Amerîka û İsraîl dixwazin ku gelek gelek biçin yani burada ew dirêjiya birîna mûşekên Îranê fuzeyên Îranê 500 kîlometre zêde nebît. Di ber ku ne hewce tu li Îranê de êriş bike ser Ewropa bike, ser welatên din bike. Îca Îran vê govê wana qebûl nake. Li ser esasa van qebûl nekirina ez ne bawerim bi wan zûyê yanî pirsgirêka navbera Îranê û Amerîka bi wê zûyê bê çareserkirin. Meger her tiştê ew yanî meger mucizeyek bête pêş. Ew mucize jî ew ye ku Komara Îslamî ya Îranê bi rastî bigihte wê qenaetê. Eger em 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 vê pirsgirêka hel nekin, em xwestê Amerîka û Trump cîbicî nekin, rejîma wê lê nabiçît. Li dema ku ewan dîtin li navçûna rejîma yanî man û nemana rejîmê pirsgirêke wê demê belkî ew mercên Amerîka qebûl bike. Belê pirsekî din çendekî berê yani heftekî berê Îran ji Rûsya xwest S-400 bistîne ku bikaribe ew kê xwe sîstema parastina hewayî pêk bîne çê bike. Piştî ku Îran ji wê derket. Trump û Putin saet û nîvekî bi telefonî bi hev re dane stendine. Di vir de gelo bazara ew 460 kîlo uranyum û her wiha daxwaza Amerîka ku wî S 400 nede Îranê tê de hebû û li gor agahdariyê we çi çi bû ew ew axaftin ya jî ew hevdîtin? Wextê xwe Ehmedînejad Serokkomarê berê Îranê digot ku Amerîka û Rûsya ewane li ser Îran û Ukraynê bi hew kirine. Amerîka Rûsya Îran firotiye Amerîka û Amerîka jî Ukrayn firotiye Rûsya. Carna ew tên pêş diber ku yê Trump hatiye serkar alîkariyê xwe yê eskerî xwestmayî û alîkariyê zanistî ji bo Ukraynê li şerê berevaniyê hemberî Rûsya de kêm kirine. Heta zext li ser Trump ser ser Zelenskî kir ku mercên Rûsya mercên Putin qebûl bike. Niha vê goha ew îhtimal heye diber ku Putin û Trump bi dewkî dost in. Ew îhtimal heye lê tiştekî jî tê de heye. Ew şerê han, ew şerê navbera Amerîka û Îranê di rastî de gelek li berjewendiya Rûsya, li berjewendiya Putinê ye. Ew yekê nirxê petrolê çûye serê. Ew nirxê petrolê çûye serê demê berî şer petrol her bermîla wê 70 dolar bû, niha 120 dolar e. Yani du hinde zêde bûye, nêzîkî du hinde zêde bûye. Ew du hinde zêde bûn li bazara reş de çunku dorpêç li hemberî Rûsya hebû. Dorpêç vê goyê hatiye helgirtin. Rûsya hem nefta xwe ya belê difiroşte, hem depoyê xwe xalî kir, hem nefê zêde, pere zêde bû. Yani rojê bi kêmaniya 5 milyar dolar ji bo Rûsya pere têtin. Li hemberî vê pereyê de bêguman Rûsya jî dixwaze ew şere dirêje bikişîne. Ew pirsgirêka navbera Îranê û Amerîka hindî dom biketin zêdetir bi qazancê wî ye. Erê Rûsya bi dewkî xwe aştîxwaz dixwazît, bêjît em dixwazin vê pirsgirêkê hel bikin. Lê aliyê dî dibêjtin Îranê mafê xwe heye berewanî ji xwe biket, Îranê mafê xwe heye li berjewendiyê xwe biparêzît û Îranê mafê xwe heye li hemberî zêdexwaziya Amerîka rawestît. Ew hemûya handan e. Di ser mesela sîstema S-400 jî di rastiya Rûsyê berê eger xwastiba dikarî bidede Îranê tenê du sîstem dabînan yanî du du dezgeh dabînan li halekî de zêdeyî 20 sala berê Îran û Rûsya bi hew kiribûn peyman girêdane Îranê perê wê jî dabû ku ew sîstema danê lê ew sîstem nehatiye dana. Niha vê got li hemberî şer de diber ku Putin tiştekî jî got. Putin digot em naxwazin ew şere kûr bibî diber vê yekê em dixwazin em naxwazin alîkariya sîlah bi çi aliyê şer bidin. Alîkariya sîlah bi çi aliyê şer bidin ew aliyê kuşt pêwîst bi hewceyî bi şerê bi sîlahê Rûsya heye tenê Îran e. Diber ku Amerîka ne hewce bi wê yekê heye. Belê em werin em werin minê minê pirsek Ehmedî Necat heye yan na got wextek gotin miriye kuştine ew jî ew biye û deng jê tune min xwest ez wî gelo agahiye li ser wî heye yan na eger na em ê bizvirin li ser rewşa û pozisyona Sûrî çiye Îranê û rewşa Kurda Rojhilatê Kurdistanê em Sê çar hefte berê niha li Londonê civînekî çêbû ku tê de 400 kes beşdar bibû. Ji wan 400 kesî bêjin ew kên komarîparêzên Îranî bûn, aliyên şah bûn û her wiha partî û rêxistinên Kurdistanî jî li wê bûn. Nêzîkî 400 kesî bû. Tîngtongekî kiribûn ka ka ew ê çi bike, çi agahdariya te li ser wî heye, gelo gihîştekî encamekî tu beyanekî li ser wî derket yan na û piştî wî jî rewşa xelkê me li Rojhilatê Kurdistanê û her wiha partî û rêxistinên me yê Kurdistanî hevkariya wan çawa bi rê ve diçe û anha hêviya wan li çi ye, li hêviya çi ne, çi dikarin bikin. Belê. Ya yekem Ehmedinejad yani gotegot hene ku nema bît ema Ehmedinejad vê goy kesî kar pê nîne diber ku ne li sîstemê de xwedî bandorekê wilo ye ne li nav opozisyonê xwedî ew e kesek ku em bijin kartekê şewitiye. Li 15 û 16 meha derbasbûyî de dema Kongreya Azadiya Îranê li London hat birêveçûn du roja hat lidarxistin lêrê de. Komarîxwaz bûn, nûnerê netewên bindesta Îranê bûn, yanî wekû Belûçiya, Azerbaycanê, Erebên Ehwazî û nûnerê Kurda jî beşdar bûn. Li ser vê hatin pêkhatin ku ew sîstemeke hevhatineke em bijin kulturî siyasî li hew dabînin li ser ew bêjin firerengî an pluralîzma ew nabêjin netewî dibêjin etnîkî û kulturî û zimanî û siyasî ya Îranê pêk bên. Li ser vê esasê axiftin roja siyê mehê jî yanî siyê vê mehê jî yekem civîna encumena balaya xwe girtin li wê de dîsa axaftin din ewan li nav xwe de destûrek danane em bêjin wekî bingehek danane li ser esasa vê bingehê di rastî de nêzîkbûna wan xwesmayî nêzîkbûna nasyonalîzma Fars bi netewa wekû kêmaniya yanî Kurd wekû kêmanî hesab kirine Azerî yan Tirkiye Azerbaycanê wekû kêmanî hesab kirine Ereb û Belûç wek kêmanî hesab kirine wek qenciyekî gel wan bike mafê dene wan. Yani mafê wan hebî ku mesela zimanê xwe bikar bînin, mafê wan bê parastin. Li ser vê esasê ez dibînim ku ew gotibêje ew kongre dikarî bîtin diyalogekê baş bîtin. Yani destpêka diyalogek bît ku xelkên Îranê, netewên ku Îran pêk nîne, coğrafya siyasiyek Îranê pêk nîne, bi hev re diyalogekê bikin heta demekê bigihin bi encamekê. Ew encam li ser esasa wê bît ku ya yekem Hewce ye bi hizra min manîfîsteke netewên Îranê bê pesendkirin. Manîfîsta netewên Îranê bi wate wê yekê ku bê pesendkirin ku Îran welateke fire netew e. Ku tê de netewên Fars, Tirk, Kurd, Ereb, Belûç, Gîlekî bi hev re jî û kêm netewên û kêm yanî olên curbicur jî bi welatê jîn. Û sîstema pêş dibî sîstemek bît ku lêrê de pluralîzma siyasî û kulturî bê berçavkirin û desthilata siyasî bi şêweyekî hevbeş ve yeksan di navbera hemû ew netewa de bêt dabeşkirin. Vê gavê ewe niye. Behsa wê dikin. Di vir de di vir de pirseke ew ew kesên ji dervayê Kurda ewana tu hêzekî wan, tu quwetekî wan, tu ewkekî wan, opozisyonekî wan li nav Îranê heye yan na ya bes li derva ne? Piraniya wan li derva ne, ji Kurd tenê yanî Kurd tenê neteweyek e ku xwedî organîzasyon in, xwedî hizb in, xwedî teşkîlat in, xwedî bi şêweyeke sîstematîk kar kirine. Em li wan çend salê derbasbûyî de dema ku Partiyên Siyasî ya Kurdistanê daxwaza mangirtinê yanî em bêjin grevê li xelkê kirine, seranserî Kurdistanê di grevê de bûye. Lê tiştê han li dervê nebû. Lê Rastiyek din heye diber ku xelkê Kurd berxwedanekê mezin kiriye. Xelkê Kurd li hem şerê berxwedana çekdarî kiriye hem berxwedana rêxistinî kiriye. Bi dehan sala nebêjin bi sed sala me berxwedan kiriye. Lê netewa Fars û neteweyên din prosa gehiştina huşyariya neteweyê wan, huşmendiya neteweyê wan ne wek ya Kurda zû dest pê bû. Ewan dereng dest pê bû. Bo mînak netewa Türk 25 milyonê li Îranê de yani mezintirîn netewa piştî Farsa Türk in. Lê ewan xwedî hizbên bi bandor hizbên siyasî ya xwedî dîrok xwedî rêxistinê ne Azerî ne. Ew xwe Azerî ne ku xwe Türk dizanin. Ew nasyonalizma Türk vê de kara xwe kiriye ber vê ez bi hurmeta wê ku ew bêjine xwe Türk ez bêjim wan Türk. Nexwe ew em bêjin Azerbaycanî belkî dirust bîtin. Azerbaycanî me xwedî rêxistin nînin. Nasyonalizma tund tê de heye, panturkîzm gelek di wan de bihêz e. Lê di ber ku ola şîe yanî mezhebê şîe li nav de bihêz bûye, nasyonalîzma wan an neteweperestiya wan ew qasê ku Kurd nav Kurda de heye, pêşveçûn tê de nebûye, tecrûba bi hevkarkirinê nîne. Her wisa li nav Ereba de wilo ye, li nav Belûça dî de hîna wê ku ol gelek rolek mezin girtin. Tê nav Farsa de, nav Farsa de sentralîst piraniya wan sentralîst in yanî an alîgirê Kurêşan e an alîgirê Mucahidîn e ku her du jî sentralîst û em dibêjin bi şêweyek sîstemeke yekrengî dixwazin û yek din çi ne yên din jî meselen hêzê komarîxwaz in ku ew komarîxwaz jî li alî her hat baş bêjin komarîxwazên me li Îranê de wek me yanî asta demokrasiya wan wek MHP ya Tirka ye. Yani komarîxwazên me ne ew qasê CHP ya li ew qasê MHP pêşkeftinan heye. Yani dixwazim wek bê berevkirin li li Tirkiye û Bakura Kurdistanê rehettir vê meselê fehm dikin ku em çiqas di hev dûr in. Belê. Ser mesela Kurda we pirsî. Her wek dizanin li meha Şubatê de şeş hêzên siyasiya Kurdistanê ewan hevpeymaniyek siyasî pêkîna. Bi wê hevpeymaniya siyasî di rastî de piştî Komara Kurdistanê li 1946 de heta wê ku wê belkî ew mezintirîn hereketa bi hev re Kurda bû ku yanî li çarçewa platformeke hevbeşa Kurda de hizbên siyasî Kurd beşdar kirin amancê hevbeş li wê de xuyanî kirin. Û ew hêzeke mezin, moraleke mezin bi xelkê Kurd da cihê Kurda, giraniya Kurda li astê siyasiya, coğrafiya siyasiya Îranê de jî tesîra wê zêde bû. Lê bandora şer li ser Kurdistanê jî hebû, li ser hizbên siyasî Kurdistanê jî bû. Çunku Komara Îslamiya Îranê di dema ku şer dest bibe heta vê govê piraniya êrişên droniyê xwe, piraniya êrişên terorîstiyê xwe li ser Başûra Kurdistanê, li ser bingehên pêşmerge û penaber û ew cihên ku xelkên sivîlê me dijîn li ser wan kiriye me gela şehîd dane gela birîndar ketine û ew dom her berdewam e. Li nav xwe jî diber ku vê govê înternet tune ye. Yanî tam 40 63 roj e înternet li ser xelkên hemû Îranê hatiye qutkirin li ser Rojhilata Kurdistanê jî hatiye qutkirin. Tiştek li wan şerê de tiştek dî jî hat xuyanîkirin. Dixwazim vê jî bêjim ve bînê li ve. Derket ku rejîma Îranê li serdema şia de yanî li van sed salê derbas biba bi şêweyeke sîstematîk dijî xelkê Kurd siyaseta apartheidê bikar biriye. Yani ew bingehên ew bingehên aborî ku li Îranê hatin bordimankirin hemû wan li navenda Îranê li cihên Farsnişîn bû. Li Kurdistanê de Rojhilata Kurdistanê cihê hatin bordimankirin tenê bingehên eskerî bûn. Diber ku çi bingehên aborî çi dezgehên aborî yanî damezrawên aborî li Kurdistanê nebûn. Rejîma Îranê li serdema rejîma Pehlewî de li serdema Komara Îslamî ya Îranê de dewlemeniya erdê Îranê hemû talan dikirin, dizîn wekû kolonyalîstekê xwecî û dibirin li Îsfehanê li Şîrazê bikar danîn. Vê gavê piraniya xelkên ku vêrê kar dikin wek koçber in, yanî xelkê Kurd gencê Kurd naçar in ji bo îş biçine cihên Farsnişîn. Di ber ku li Kurdistanê de berhemînanî ne, me tiştek heye em bêjinê diyardeya an fenomenoma kolberiyê. Yanî bi 200 hezaran bi hezaran însanê me mijûlê kolberî ne ku li vê rêyê de jiyana xwe birêya birin û Komara Îslamî ya Îranê her rojê bi kêmanî sê kesê ji wan kolbera an dikujît an birîndar dikit. Belê yanî anha anha rewşa xelqê tu agahdarî jê tune ya jî agahdarî çiqasa ye ji ber ku em dibihîsin ya jî tê gotin ku roj nîne ku di nav Îranê de pasdaran bi hezaran êrîşa dibin ser malê xelqê ê Kurda taybet ser malê wan, xelqê wan digirin, zarê wan digirin, wana di bin çav de digirin ku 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 gelek ji wana di zindana de ne û gelek ji wana jî hatine têne bidarvekirin. Anha rewş û her wiha rewşa aborî ku te behs kir eva bi salan e ew ew kolber nêzîkê 20 sal e 30 sal e ku haya me jê heye kolberî tê kirin û hê jî berdewam e ji niha rewşa wan sexttir bûye zehmettir bûye ku nikarin wî jî bikin hem rewşa wan ê aborî hem rewşa wan ên emnî anha li rojhilata Rojhilatê Kurdistanê çawa ne? Niha rewşa aborî ez berê behsa wê bikim. Rewşa aborî li Rojhilata Kurdistanê xirabtir bûye. Çima? Di ber ku li ser vê di ber vê rewşa şer de xelk nikare kolberiyê jî bike. Yanî dahata xelkê ku li rêya kolberiyê bû ew nemaye. Dahata xelkê ji rêya hatiçûyê bazirganiya di nav xwe jî de di van sebeba şerê ew jî gelek kêm bûye. Nirxê dolar çûye serê. Yanî di ber ku Aboriya Kurdistanê aboriya bazirganî ye. Di ber dema ku bazirganî nebîtin, hatçiya bazirganî nebît, vê demê pere nazivirî û ew dibîte sebebekî giraniyekî mezin di nav xelkê de bibît. Yanî bêîşî yekcar zor e. Berê zaten bêîşî hebû. Yanî di berê de bi gora amaran, bi gora statîkan hejmara bêîşiyan li Kurdistanê yanî li Rojhilata Kurdistanê sê car zêdetir li herêmên Farsnişîn bû. Sê car zêdetir li Tehranê û Şîrazê Wanê bû. Li ser vê esasê hejmara ew kesên ku li ser mesela feqîriyê, li ser mesela hejariyê xwe dikuştin, pirsgirêkên psîkolojîk hebûn, li Kurdistanê de du û nîv car zêdetir li li cihên dê Îranê hebûn. Ew rewş niha jî dirêje heye. Tenê li çarşembê û pêncşembê ya hefteya derbasbûyî de 230 çalakvanên Kurd li Rojhilata Kurdistanê hatin girtin. Piraniya wan hatin tawanbarkirin bi vê ku ewane alîkariya ew dibêjine hêzên me yê zidê inqilab. Piraniya wan hatin tawanbarkirin ji ku ewane zidê inqilab in û sîxor in. Sebeb çi ye ew hatin tawanbarkirin li ser wan? Di ber ku ew du tawane dibin sebebê yekê ku bi gora qanûna Komara Îslamî ya Îranê ewane bi bexî bêne ez niha bi şûra bikim bexî çi ye bên tawanbarkirin û bên îdamkirin. Bexî bi watewekê ew kesane niyeta wê hebûye an xwestina wê yekê bûye ku dijî hikûmeta Îslamê serhildanê çêkin wê biroxînin ber wê ki hikmê wan îdam e. Û dema bexî hebîtin ne hewce îspat hebît yani ez ne hewce îspat hebît ka wana kiriye. Tenê hewce ye qaziyê şer ew qaziyê ku wan diketin bêj ewana niyeta wê yekê hebû yani tenê niyet ji bo yekê bes e ji bo ku însanê me bên îdamkirin. 70% li zindaniyên siyasî li Îranê de Kurd in. Li halekî de Kurd tenê 12% li nifûsa Îranê ye. 50% zêde li zindaniyên siyasî ku tên îdamkirin jî Kurd in. Ew rewşa Kurda li Rojhilatê. Pirsekî din ew kên ev hevkariya nav Kurda Partî û Rêxistinên Kurdistanî peywendiyê wan bi Amerîka re, Îsraîl re danûstandinê wan çi ne li hêviya ya jî Kurd li gor wan danûstandinan anha li hêviya çi ne dixwazin çi bikin ya jî dikarin çi bikin. Di ber ku ez me pêwendiyê organik di gel hizban in, ez dikarim vê yekê bêjim ka ne pêwendî wan heye ya ne bêguman hêvîdarim pêwendî wan hebîtin. Hêvîdarim pêwendî Kes wek kesekî akademîk heyata ji wan tişta Lê wek kesek çalakvan awa ku dibînim ewan berê jî xasma li gel Amerîka xwastine pêwendiyê bigirin, pêwendiyê dîplomatîk birin. Nûnerên partiyên siyasî ya Kurdistanê serdana Amerîka kirin û du hefteya berê li Parlemana Ewropa jî nûnerên Kurda, hizbên siyasî Kurda hatin bankirin, lêrê de şirove kirin. Lê ya rast pirsgirêka me em wek Kurd ew e ku me dîplomasiyekê neteweyî heta vê gawê ji tune ye. Ew nebûna dîplomasiya neteweyî, nebûna stratejiyekê dîplomatîk ji bo pêwendiyên navxweyî û navneteweyî bûye sebebê yekê li dema wilo de em zortir weke îngilîzî dibêjin standby bin, em tenê çawarnehêr bin bêyî ku em bibînin wan derfetî ku hatî pêşê wan derfeta bi kar bînin ji bo ku em lobiyeke baş bikin, dîplomasiyekî baş bikin, zemîna wê yekê ku dema ku hewce bû em bibine aktereke, faktoreke bihêz li herêmê de ku berjewendiyê me û berjewendiyên Rojava, Îsraîl û Amerîka û welatên Rojava bi hev bixotin, vê yekê de em gelek çalak din û ew rexneya li ser hemû bizawa Kurd, xwest mayê Rojhilata Kurdistanê de heye. Belê. Lê axir axir li ba me wek wek aliyên perçên din Kurdistanê dibêjin di aliyê dîplomasî de partî û rêxistinên me Rojhilatê Kurdistanê ji hemiya baştir in. Ta eva ev tradîsyon jî ji ji rehmetî ya jî bêjin ew kê Qasimlo tê gelo gelo çiqasa ji bo me got min got ka niha belkî zêdetir bibe divî divî derfetî de divî ewkî de em zanin ku Trump xwe telefonê wan kir ewana li Ewropa çûne Amerîka li Yekîtiya Ewropa li Îngiltere û li gel welatên Fransa gelekî civînan çêkirin gelek li bi gel siyasetmedarên wan welata ji bo min got ka anha tu ewkekî destê me de ve ewkekî heye destê me de ku em bêjin wala eva baş e dê tiştekî jê derkeve. Hûn zanin dîplomasî proseyeke mezin e, proseyeke dirêjdem e û hewce bi program û bi stratejî wenê heye. Min bi xwe bi salan vê biwarê de kar kiriye. Ez di bi salan nûnerê Partî Demokrat Kurdistana Îranê bûm. Li welatê Finlandê li Sosyalîst Internasyonalê de min kar kiriye. Li ser vê esasa ezmûna xwe, tecrüba xwe dibêjim. Dîplomasiya hizbî heye. Lê vê gavê li vê serdema em tê de jîn dîplomasiya hizbê nikarît alîkar bît. Diviya dîplomasiyeke netewî li ser esasa platformeke netewî, li ser esasa stratejiyeke netewî û dîplomatîkeke ku berjewendiyên me û berjewendiyên welatên xwedî biryar têkel bike û vê hebîtin, mixabin vê cîda kêmasî heye û ez hêvîdar im ew kesê ku rayedar in, ew kesê ku berpirsyar in ser vê yekê zêdetir kar bikin. Axir wek tê gotin di di peymana hevkariyê de ji bo dîplomasiyê jî heyetekî şûrakî hatibû hilbijartin. Çiqasa kar dikin rast e çiqasa ew ke nizanim ka çi dibêjî. Ew ê din e rast e ewana li wê hewpeymaniyê de beşa wê yekê ku dîplomasiyê hewbeş e bî lê di ber ku hewpeymanî hemû du meh sê meh hatiye damezrandin û em li karê xwe de em gelek hêdî diçin yanî Kurd bi giştî. Li karê stratejîk de diber ku em stratejîk hizrê nakin rastî. Em dema ku hebî reaksiyonê nîşan yanî em zortir redi fi'la dikin heta ku em mesela xwedî çar em bûyera pêk nayînin, fenomenan pêk nayînin. Li ser vê esasê hîna zeman diwêt heta em bibînin ku me tîmek dîplomatîk heye, me jûreke dîplomasî heye, me think tankeke dîplomasî vê gavê mixabin ew tişte niye. Ez yanî ez hêvîdar im ew hebît lê mixabin vê gavê ew me tune ye. Yek pirsekî min ê dawiyê heye ew keça pêşmerge ku hate kuştin nexweşxane bersiv nedan, doktor bersiv nedan, mizgeft bersiv nedan, mela bersiv nedan. Yanî tu tiştek pê ne reaksiyona ew kê hevkariya hêzên Kurdî reaksiyona wan çi bû beramber wî ya? Tu zana ewa trajedî te gela mezin e Kurdî ye. Yanî em dema ku li me diqewimîtin insanek me birîndar dikewîtin yanî keçek birîndar dikewît li ser xatira hindek berjeweniyê hizbî û îdeolojîk ku mixabin dewleta Îranê ew serbilindî ye insanek tê de diçîtin. Li halêk de mesela bi gorî peymana Jinêvê maddeyê 21 de diviya li her şertekê ew insana hatiba tîmarkirin û birîna wê gehiştiba cî bilî ku meseleyê dinê ew ê dî bû. Helbete navenda hawpeymaniyê ser vê reaksiyon dervê cihê da xwe xwe derbirî û xwest ji diber ku em esîrê em qurbaniyê cografiya xwe ne. Ew helkewta cografiya me bilo kiriye ku em mecbûr in dibêjin di qiyametê insan li ser pira siratê ku wek mûy nazik e li ser vê diçin. Dîplomasiya Kurdî li herêmê de wek pira siratê li qiyametê de ye. Dibiya ser vê mûyê biçe bêyî ku tu bikewê xwarê, hewl bide ku nekewê xwarê û wê yekê bike. Û ew heta vê goyê jî hem birînek mezin danaye û hem jî bêguman dewlet proksiyên rejîmê xasmayî li cyber cyber proksiyê divê yanî ertêşa cyberî dewleta Îranê dixwaze di wê rêyê de çemberekiyê dijminatiyê di navbera Kurda pêxî nifaqiyên di navbera Kurda pêxî çunku Kurd xasmayî piştî bûyera Rojavayê Kurdistanê pir bi hev re nêzî bûn. Ew dirûşma du du dike yek di nav Kurda de bihêz bû lê mixabin li ser mesela şehîdbûna vê pêşmergeyê rejîma Îranê li rêya ertêşa sayberiya xwe dixwast ew tifaqiyê ew yekgirtina me ji nav bibetin ku ew hewceyî bi karekî zêde heye. Yani ew hewceyî bi wê yekê ku Rewşa Başûra Kurdistanê bê femkirin, rewşa rastiyan vê civakê bê femkirin, tê pirsgirêkên navxweyî ya Başûra Kurdistanê ku mixabin piştî du sala heta vê goyê jî xwedî dewlet e ku hilbijartiye niye, xwedî dewletê yasayî niye bê femkirin û li ser vê esasê bê qerardan û biryardan. Ez bawer im hem helwêsta xelkê Başûra Kurdistanê pir ciwan bû, helwêsta beşên din e Kurdistanê jî pir ciwan bû. Erê meşê mezin nehat kirin lê ew helwêsta medenî ku hat kirin bi qasê xwe baş bû û belkî ew em çawa bijin zengek bû, alarmek bû ji bo ku exlaqa siyasî, exlaqa civakî nav me de bihêz bêze kirin. Belê. Ana ana şer bi awayê ku ew bûye şer rawestiya ye û ev Li gor li gor beramber va vî helwesta hay dawiyê vî biryara hay dawiyê helwesta bêjin ew hevkariya hêzên siyasî Kurdistanî ya jî çaverê dê çi bikin çi dikarin bikin ji vî pê de. Hevpeymaniya Kurdistanê niha vê goyê li vê yanî vê rewşa ketî belkî derfetekî mezin ji bo wan hatî bike pêş. Ji bo kayayekê ew xwe organîze bikin. Organîze li warê navxweyî de, organîze li warê diaspora de, organîze li warê medyayî de, xwesmayî li warê medyayî de, dibe ku medya gelek hewce ye. Organîze li warê dîplomasî de. Belkî ew derfete kêm bêt pêşkirin ku şerek ku ewqas bi germî diçû pêş, niha bêhnvedanek hatiye pêş. Li vê bêhnvedanê her kes dixwazîtin ku weke dibêjin çeperê xwe bihêz kin. Em Kurd jî hewceye çeperê xwe li hemû aliya bihêz kin, em hemû kartê xwe berçav bigirin, analîza rîskên xwe bikin, analîza derfetê xwe bikin û ew hêzên me heye, hêzên însanî, sermayên mirovî, xasmayî ku niha vê got hemû parçeyên Kurdistanê xemxorê Rojhilata Kurdistanê ne. Hemû parçeyên Kurdistanê serenca wan terkîza wan li ser Rojhilata Kurdistanê ye û ew derfet dike ku belkî li wan 40 salên derbazî be 50 salên derbazî de carê yekem e ji bo Rojhilatê hatiye pêşkirin. Di ber vê yekê hewce ye organîze bête kirin, hewce ye diyaloga netewî li astê seranseriya Rojhilata Kurdistanê bête kirin û berpirsyaretiya yekem e vê jî bi stûyê. Hawpeymaniya Hêzên Siyasî Kurdistanê ye. Belê, gelekî spas. Ez nizanim ê min pirsên bi xwe nema, pirsê temaşevanan eger hebe em bînin ekranê. Divê pirs tune, baş e. Eger hebe gotina xwe yê dawiyê bêje û piştî bernameyê em bi hev re çayekî bixwin paşê here. Serçavê min gelek spasiya we dikim. Ez gelek spasiya we dikim ji bo wê programê. Ez hêvîdar im eger kêmasî hebîn hûn kêmasiyê me biborînin weke hûn bêjin xusûrê mêz nekin û ez gelek memnûn im ji bo çawa we her çend çawa mecazî ye jî. Baş e gelekî spas mala te ava birêz temaşevanên hêja em gelek spasê Macîd Heqî dikin û her wiha spasê we dikin ku ava saetekî hûn guhdariya me dikin û spasê hevalê me yê di rejiyê de ku ava dîsa saetekî bi me re ye heta bernamekî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de em ê carek din biaxivin bi xatirê we şeva mîne xweş.